Ez xwebexş im li tîma tenduristî ya Dezgeha Xêrxwazî Barzanî. Wekû erkekî mirovî nîştîmanî ser spadeyê cenabê Serok Barzanî em hatine Rojava xizmete dezgayê taybet beşê tenduristî em pêşkêş hemû Kurdekî me penaber û nepenaber ji roja yekê ku hatine em rojê teqrîben kanî bêjî 400 heta 500 nexweşî dibînin. Ev ê serma ye, zikçûnê ye, meîde ye em van dibînin. Her nexweşiyek bê em dibînin. Dermanê me jî 90% jî derman me re ye. Di va sê eyadê me jî bi me re ne, eyadê gerok jî. Şîrî didine zaroka. Dermanê dirêjxweyên me re ye. Sukerî ye, dext e. Em wê zêdetir didin, peşî du heyva sê heyva didin. Me pêdiviyê me hemî me re heye dezgehê aniye dabîn kiriye.